Mawê du salan e bingehê saxlemiyê li Sîriyê hîç nûjdarek lê nîne. Ev çende jî bûye cihê dilgiraniya hevwelatiyan. Bingehê saxlemiya Sîriyê ji çendîn beşan pêk hatiye. Ji wan a taqîgeh, didan, çavdêriya zarokan derûnî. Lê sercemê van beşan ji layê birînpêçan ve têne birêvebirin. Sereroy hebûna 42 karmenda li vî bingehî, lê hîç nûjdarekê zelam yan jin lê nîne. Me xwest biçîne nav bingehî û gazindên xelkê komalgeha Sîriyê bigehînîne kargêriya wî, lê rêk me nehate dan. Teqrîben ben nêzîka du sala doktor me nîne. Xesta me ew bûye ema xesteka vala bûy. Muzamid me yê bes muzamidê me çi ketin. Heta şîqekê îhtîmalê neşê bida min bê doktor. Em vê gavê çîne Şêlazê em çîne Amêdiyê. Halê me ev e. Wê nesaxet me ev kê jî haletekê çêbûyî çi ew êrê berê de Amêdiyê. Hani gelek haletê Sîriyê de çê dibin doktor nîne dibine Şêlazê. Şêlazê xerabtir e xwe. Be Şêlazê doktorê heye me doktor nîne îca em hez kêm me doktorekê bînin. Me doktor nîne, derman misteşfayê ve nînin. Pîrejin û pîremêr û hecû dermanê xwe xudan êşên muzmin li wê rê werdigirtin. Vê ku ew jê neqlî şêla dizê kirî. Ya jê dîr ê xistî. Yanî pîremêr neşê an pîrejin vê rê de biçite şêlozê dermanê xwe wergî. Eva çend cara xelkê mucem'ê daxwaza doktorî kir, daxwaz kir ku doktorê bihête vê rê bes hikûmet berçav newergirî. Çendîn caran muxtarên komalgehê gazindên xwe gihandîne rêveberê nahiyê û qayimqamê qezayê. Lê hîç layekî xem ji vî babetî nexwariye. Ji layekê dî ve amîrê didana û çendîn amîrên dîtir li vî bingehî ji egerê nebûna nûjdaran mifa jê nahête wergirtin. Pitiriya dermanên pêtivî jî nînin. Lewma nexweş neçar dibin biçin ji derve dermanan bikirin. Ev e jî bargiraniyeka zêdetir têxîte ser milê hevwelatiyên deverê. Cîhazê taxtîta dilî ye hey. Doktorê bispor nîne li vêrê. Me cîhazê didana ye hey doktorê bispor nîne li vêrê. Me rîaya biçîka hey doktor li vêrê nîne. Gelek cara xelkê deverê muxtarê di kom kirî, mûnê di muxtarê di birî, hemiyê di kom kirî, yê di biriye nahiyê, yê di biriye qayimqamiyê heta vê gavê tiştek pê nedaye. Sereray nebûna nûjdaran û nebûna dewama êvarî û nebûna dermanan û nebûna nûjdarên û bedar, layenên peywendîdar jî çi daxuyanî nebûn. Li wî demê ku me peywendî bi Serokatiya Saxlemiya Amêdiyê kirî, lê di berhev nebûn çi daxuyaniya li ser babetî biden. Ev e di demekî de ye ku çendîn hevwelatî li vê deverê bûyne qurbanî û giyanê xwe ji dest daye. Lewma di niha de xelkê deverê qesta Amêdiyê û Dihokê dikin ji bo çareseriyê. Xeferiyatê di êvarî Sîriyê hîç nemane. Piviya Şêladzê ve mayî û Şêladzê jî rojê cum'e û rojê xutbe her du larî ne. Ez êkî ji wan me ku min nesaxekê biriye ber dergehê xesta Şêladzê û yê tengav bû li wêrê emrê Xwedê kir taybet sebebên din çimkî dixtor nebûn. Here xestê doktor didana min ê teşît kerem ke mehelî. Mehelî jî hemî feqîr û hejar in. Ne me doktorekê pêvî heye bo nimûne doktorê jin. Jin yan sax bît wîlade ye. Her Amêdiyê, Amêdiyê rêk nîne, dîr e. Îhtîmal e tu rêkê de dêne sax bîte nêca bimir. No hey ev hemî tişt e. Divê şêlazê doktora jin hebî taybet bo jina. Komalgeha Sîriyê dikevîte nahya Şêladizê ser bi qeza Amêdiyê ve û pitir ji 10,000 kesan lê diakincî ne. Xelkê vê deverê jî gazindaş nebûna xizmetguzariyên destpêkî dikin, bi taybet jî xizmetguzariyên saxlemiyê ku di niha de di nizimtirîn ast de ne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Komalgeha Sîriyê.